Yek ji xwarinên ku bi taybetî di meha Remezanê de zêdetir tên tercîhkirin dims û tehîn e. Li metbaxa welatiyan ev her du xwarin çar demên salê hene lê bi taybetî di demsala zivistan û meha Remezanê de zêdetir tên xwarin. Ufuk Gökçe bi salan e ku li navçeya Sûra Diyarbekirê tehîn û berhemên ji tehînê çêdibin difiroşe û amaje dike ji ber ku tehîn Mirov têr digre, bi taybetî ji sifreyên paşîvê nayê kêmkirin. Bizim tayinimiz dört yıldan beridir biz bu işi yapıyoruz. Ev çar sal in ku em li vê derê tehîn û berhemên ji tehînê difiroşin. Di meha Remezanê de eleqeya ji bo tehînê baş e. Tehîn mirovan têr digre. Em kîloya tehînê bi sih lîrayan difiroşin. Ev jî helawa qelqelok e. Piştî fitarê li ber çayê xweş tê xwarin. Paketa wê bi 20 lîreyî ye. Helawa me jî ne ya makîneyê ye. Em bi dest çêdikin. Îsal di meha Remezanê de welatî rojê 15 demjimêran rojî digirin. Bijîşkên parêziyê dibêjin ji ber ku rojîkir têhn û birçî dimînin, divê xwarinên ku wan têr digirin û enerjiyê didin wan bixwin. Li gorî lêkolînan Dims û tehîn ji aliyê enerjî û mîneralan ve dewlemend e. Bihayê dimsê jî li gorî par daketiye û kîlo bi sih lîreyan tê firotin. Li sûka Diyarbekirê hem dimsa Diyarbekirê hem jî dimsa Mêrdînê tê firotin. Dimsa me dimsê Alî Mazî Daxê Mardînê ye. Ez ji birayê xwe re bêjim ew yek eger lezeta xwe zanibe zaten ê dims û tehîn bixwe hem ji bo saxliya xwe hem ji bo ku birçî nebe ji her du aliyan zî wezîfedar e. Yanî şîfayê ji bo rojê re hem ji bo meriv têr bigire ji bo ji bo mîda meriv ji bo yanî bedena meriv pir baş e. Li gorî gotinên bijîşkên parêziyê divê mirov ne kêm ne jî zêde tehîn û dimsê bixwe. Ji ber ku di nava tehînê de rûn zêde heye, dema ku zêde were xwarin mirov diwestîne. Derbarê dimsê de jî bijîşkên parêziyê dibêjin, bi taybetî welatiyên ku nexweşên şekir û tansiyonê ne û yên qelew in divê gelek dimsê nexwin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.